Qanûna Talîban ne bi tenê qedexeya derketinê li park û baxçeyan li ser jinan datîne, lê ew belê rê nade wan ku herin cihên dîn yên giştî. Ev qanûn karîger bû çend mehan piştî fermanên cudakirinê li ser bingeha regezê û daxistina xwendingehên keçan ji sala borî û vir ve. پارکها را که برای خانم ها بسته کردن. Ne heq e park li pêş jinan werin girtin, çimku jin û mêr wek hev hewceyî bi derbaskirina demên xweş heye. Dema jin di malê de dimînin dê rastî xemokiyê bibin. Derbaskirina demên xweş mafê her welatiyekî ye. حق مرد زن است. Qanûna nû hefteya borî hate derxistin û ew bêtir jinan tengav dike û derketina wan li derveyî malê asteng dike. Ji xwe qedexeya derketina ji welêt bêyî zilamekî ji malbatê li ser jinan heye. Helbet ew neçar in ku hîcabê yan jî burqayê deynin dema herin cihekî derveyî malê. یعنی من این است که پارکها را باید بسته Eger demekî bi xweşî ji wê re nebe û morala wê nizm be, ew dê çawa zarokên xwe şad bike? Bêguman morala wê dê nizm be û eger şev û roj di malê de ma, ew dê karîgeriyeke xirab bike li ser malbata xwe jî. اولادا و فامیلشان تاثیر میکنه. Ji ber vê biryara karbidestên Talîbanê, piraniya lîstikên zarokan li Parka Zazayî ya Kabul rawestiyane. Ji bilî qezencên aborî, lîstikên di wî baxçeyê de dîmeneke bedewiyê bajêr bûn. Niha dîmenên jinên zarokên xwe datînin ji bo derbaskirina demeke xweş û civînên malbatan ne diyar in. Ev nûçe bûye sedema dilgiraniya jin û karmendên parkan. په اسلام خو چې موږ څومره پوهېږو اسلام ورته اجازه ورکړې چې ته Îslam rê dide hestên xweş te hebin. Îslam rê nade xelk di binê mala de werin zindankirin. Bi tenê Talîban dizanin ka ew çima naxwazin jin ji malê derkevin. Xwezîka wan sedemeke baş diyar bikira. Bi tenê dibêjin qedexeye jin herin parka yan bexçeya. موږ ته یوازې دومره ویلی شول چې ښځې مطلق Tirsa girtina kardariyan di vî baxçeyê bajêr de heye. Hebîb Can Zazayî dibêje 250 kesan kar jê re dikir û wî baş da hikûmetê. Lê daxistina kardariyê wê bibe sedem ku kardarên biyanî qet rû nekin welêt. Ew dibêje piştî 20 salên şer xelkê wan hewcedarî demên xweş in.